Partiya hdp bi 67 endaman yê di parlamentoya Tirkiyê de cih bigire. Gorî hilbijartina borî dengên HDP'ê li bajarên Kurda kêmtir bû. Gelo sedema vê yekê çi ye? Bi encama vê hilbijartinê sîstema desthilatdariya Tirkiye tê guhertin û piraniya hêzê dora serok kom dibe û hêza parlamentoyê jî kêm dibe. Gelo ev yek dikare bandorekî çawa li ser hêza muxalefetê pêk bîne û gelo muxalefet kare erka xwe jî bîne cih? Ev pirsin hem me bi riya Skype ji hevserokê HDP'ê Şirnex Zekî Îrmez pirsî. Ji beriya niha ji xwe me nirxandinek li ser hilbijartina kiribû û hêviyê ku em li bendê elbettekî wekî HDP em bendavê derbas bikîne bi wî hêwî û dilxwazî kar û xebat jî hatin kirin. Ya dinê em dikarî vê jî bîjî zemînek meşrûiyetek ya demokratîk bi ti awayî kar û xebat nehatin kirin. Hem rewşek awarte de Tirkiye ber hilbijartinê diçû. Derfetên AKP û MHP ji xwe re kar tanî wek yên muhalefetê bi kar tanî ne wekî yek bûn. Ji ber wê encama ku derketî elbettekî gelên Tirkiyê bi hemî em dikarî bêjî ne bi vî hêviyê em ê bêjî bendê bû û hêvî ew bû ku AKP, MHP hemû bi destkeftiyên ku niha em ê bêjin yên muhalefet û yên ez ê bêjim wekî demokratîxwaz û aştîxwaz û yên azadîxwaz cudatir bî. Lê belê em dikarî vê bêjîn her çiqas AKP û MHP li ser ketî ji bi berxwedan û têkoşîna yên azadîxwaz û demokratîxwaz yê berdewam bikitin. Bi encamên vê hilbijartinê sîstema serokatiya Tirkiye ji tê guhertin û piraniya hêzê dûra serok kom dibe û wek em zanî yanî parlamento ji hêza xwe kêmtir dike û hêza xwe ji winda dike her wiha yanî ev ê kare bandorekî çawa li ser hêza muxalefetê çêke. Muxalefetê kare erka xwe wek berê bîne cih. Yanî niha hejmara ku distandî wekî guhertina anayasayê AKP û MHP tişta em dizanî têrê naketin wê guhertinê pêk bîne. Ji bo ku pergala mevcût biguherîne hewceyê ku 400 parlamenter dest bixîne. Ji ber wê ev guhertina pergalê ji bo Erdogan û hevkarên wî yê pêk bêtin. Em wekî pirsgirêkên ku bên çareserkirin divê ev desthilatdarî wekî ji beriya niha kiryarên ku kirîn dubare nekitin. Her çiqas pergal li ser ez ê bêjim wan pêk bê û biguherî jî ji bo me ti cudahî tune. Ji beriya niha ji pergalek hebû. Ji ber wê pergalê gelên Tirkiyê û ên Kurdistanê gelek êşên mezin kêşandin. Ev pergala ku Erdogan û hevkarên wî û ez ê bêjim dixwazin pêk bîne dahî, egî ku ev pirsgirêkên mevcûd neyên çareserkirin, ti ferqa we û cudahiya we û pergala ku ji beriya niha naketin. Çend sal e rewşi gelek aloz li Tirkiyê hebû, nêzîkê ve sê çar sal e. Yanî te bawer e bi encamên vê hilbijartinê guhertinek di vê rewşê de bête holê? Yanî rast e rewşek yanî cuda hebû. Piştî ku AKP û MHP ez ê bêjim hewldanên şer dan destpêkirin hem aborî hem siyasî hem dîplomasî hem civakî Tirkiye ber û xirabiyê diçû ber û aloziyê diçû. Ji ber wê me digot hanî encamek belkî cudatir bikeve pêşiya gelên Tirkiyê û ên ku avahiyên tê de. Rewşa ku em tê de ji ber ku ew aloziyên ji beriya niha, ew pirsgirêkên ji beriya niha pêk nê, hewceyê ku ev desthilatdarî ber û çareseriyekê biçitin. Çareseriya herî mezin a li Tirkiye de tên jiyandin, em dikarî bêjî. Ya ku pirsgirêka gelê Kurd bên kirine. Heta ku ev pirsgirêka gelê Kurd çareser nebije, ev pirsgirêkên ku yên Tirkiyeyê tên jiyandin jî çareser nabitin. Ji bo we qasê ev encama ku derketî divê akp û MHP jî dersê ji beriya hilbijartinê ku aloziyên ketîn pêşiya we jî bistînin. Belê. Pirsa min a dawî dema tu fetkê encamên vê hilbijartinê û hilbijartina beriya vê, rêjeya dengdanê û ya piştgiriyê li herêmê Kurd dijîn piçkûskê kêmtir bûye. Yanî ev girêdahiyê çi ye bînêrîna te? Ez vê bêjim rast e. Encama ku ji Kurdistanê, bajarên ku Kurdistanê derketî ji beriya niha, ji beriya du sala hûn zanî projeyek a rûxandinê Akp û MHP danîbî pîşiya xwe, tevgera siyasî a Kurd ji holê komple raketin. Tabî ku ne ez ê bêjim hemberî sadece tevgera siyasî a Kurd bû, hemberî hemû saziyên ku li destên gelên Kurd û destên ez ê bêjim saziyên gelê Kurd de bû, destên rêxistinên gelê Kurd de bû. Bi tevahî ew plana ku danî pêşiya xwe hemberî Wan bû ji halê komple re girt. Ê halî de hemberî civakê ji tehdayên mezin pêk anîn. Rûxandinên mezin pêk anîn. Talankirin, xirakirin, girtin, binçavkirin, hûn jî zanî hevserokên me li girtîgehan de ne. Parlamenterên me li girtîgehan de ne. Hezaran rêveberên me girtîgehan de ne. Wekî dî dest danîn ser îrada gelê Kurd şaredariyên me dest nîzî 100 şaredariyên me dest danî ser. Yanî ev encama ku li bajarên Kurdistanê de derketî em dikarî bêjî encamek ji ber ku ev êrîşên li ser gelê Kurd de hatî ya dî jî elbette ki wekî rêxistin divê HDP li xwe binêre û kêmasî li ku dê hat kirin wekî en azından daxwaza gelê me gelê Kurd pêk bê bi hewcedarî heye ku pêtir xebatê xwe bike, pêtir bixwe bixebite, pêtir daxwaza gelê Kurd bê esaskirin.